Belê niha skêçake me yekemîn qursa parseka ye, bi navê qursa parseka. Qursa parseka dibe ku hûn vê çawa çêdibê. Hûn zanin hên parsek hene di karê xwe de pispor in. Hin kes jî hene bi rastî jî bi ser nakevin, hetanî êvarê digerin û destvala diçin malê. Încar em bêjin yê pispor valahiyek di vir de dîne qursek ava kirine, qurs vekirine, perwerdeya parsekiyê didin. Ka em bala xwe bidinê kê wê parsekê me bi ser bikevin di encamê de wê nekevin. Em niha hêdî hêdî dest pê dikin belê hûn û qursa parsekan. Hinek henek dest pê dike. Yanî qada Îstasyon jî êdî kar nemaye. Erê ê mamoste jî natiye. Wellahî ji te re bijim, serê sibê hetanî êvarê destê xwe dirêj dikim an yek lira an du lira. Hola hola. Wela heçî ber me re derbas dibe dibêje wela vê krîz û qeyranê de çi karê wel vê derê heye. Pir zûye tu vî karî dike parsekî yanî. Wela ya nizan hop kuro ewa dinya ye. Hola hola ha. Kerem eynî wek dinya ye ka. Ro çi tiştekî xwe nebiya ka bide. Ro ewa em bakurê vê dimînin ne Ha te destê xwe datînî vê derê te bi zimanê nûsa. Mamosta. Hewa no. Ha, bo xêr hat. Nav xêrê da be. Ewa hereketên cuda cuda dike wisa ha. Estetîke lê ka. Alo. Ka topa we? Topa çi mamoste? Topa çi? Îro ne kursa pilates e. Na. Na. Ha! Namaste ne ev e jî. Ne namaste, mamoste. Wele hey ne ev e. Ne ev e mamoste ne. Na, ne ev e. Win hatine kursa yogaya kenê. Yoga kenê jî heye. Wele min jî nizanibû. Naxwe. Qe ne ew e. Ez qet nikarim viya bikim. Na. Na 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 na. Na. Mamoste tu nan vedikî? Nanê sêlî. Îro çendê me heye? 21. Na 21 e. 21, 21 ya. 21. Na hûn hatin qursa çi? Qursa Qursa parseka. Em qursa? Wa. We çima serî de negot? Ê te ji me pirs nekir ki. Hevano. Ez mamosteyê we Ahtapot Erdal. Qursa parseka Bibore. Qursa parseka dest pê dike. Hevano, ez ê niha tiştekî wilo girîng ji we re bêjim. Ji îro pê ve hûn ti karî nakin. Hûn naşixulin û hûn ê perekî mezin qezenç bikin. Jixwe em jî tiştekî wisa digerin. Erê welle çi qedî kêfxweş im. Welle ne. Guhê xwe vekin, me guhdarî bikin. Tu! Ez! Na, tu. Ez. Êdî. Ez. Aferîn. Were pêş xwe. A niha tu parsekî. Ka tu çi zanî ez bibînim. Win jî ê ku di rê de diçin û tên. Yek, dido, sê. Ji ka xêr û dê bavê xwe valan derbas nebin ya. Tu şerefa xwe ke derbas nebe. Tu çi dikî? Wa bigirim. Bila neçin wa bisekinîne. Were mamoste. Were. Ca tu xêr û dê bavê xwe ya milyon kekî. Kuro tu jî wek min here ji xwe bişuxile lona. Yok qe nebe ama. Haa tu ji mir dine. Yok 50 kuruş. Kuru tu ver. Kuru şeref. Ver hele. Na perê bêrîkata jê min zêdetir e. Ez nadim. Kuru yê nede bê şeref. Heval nû. Heval nû. Çê nabe. Çima? Hûn nizanin parsekê bikin. Karê gelê. Vir. Heval nû çê nebû. Çima çê nebû? Ji ber ehmeq e. Ehmeq tu yî. Heval nû. Nizanin parsekê bikin. Çavê xwe vekin. Dibe ku tu devê xwe, bêvla xwe, ling û piyê xwe xwarovî ço bikî. Bila gunhê wan bi te were. Tamam. Binêre. Ez parsek im. Ez parsek im. Ka milyonekê. Ka milyonekê. Tu çi dikî? Tu çi dikî? Ez ji te re dibêjim. Ez ji te re dibêjim. Tu çi dikî? Bilîze bilîze. Çê nebû. Heval no. Mînakeke dî. Tu. Ez. Na êdî. Ez. Na! Ew ê dî. Wele eyne ez im. Aferîn tî. Kerem kir. Tu çi zanî? Parsekî. Parsekî tu çi zanî ka şerm mede. Ez guneh im. Xêratê bavê xwe. Parîkek nan. Welleh birçî me. Çima hûn nan nadin min? Tu çi dikî? Parsekiyê? Ev e parsekî. Wê çi dikin? Parsekî. Îro ne qursa dansê ye. Hevalno, rojê duşemba qursa me yê dansê jî heye. Ku bixwazin werin qursa dansê, perê xwe razênin muhesebê. Win qursa dansê belaş nikarin bistînin. Tamam mamoste. Tu çi bûy? Parsek. Seqet. Bismillah. Ez seqet im. Lingekî min ji êtî kintir e. Ka win milyonekî nadin vî feqîrî. Ay ez parsek im. Qursa me yê lîstikvaniyê jî heye. Ku hûn bixwazin bibin lîstikvan, rojê sêşema werin perê xwe razênin muhasebê hûn ê bibin lîstikvan. Ez biceribînim. Biceribîne. Tamam. Nigê min seqet e. Ev nigê min ji yê dî kintir e. Xêra xwe parîkek nan bidin min. Ya nazê ji birçîna bimirim. Tu çi dikî? Ev ne ew qurs e. Hevalo! Qursa me salsayê jî heye. Rojê çarşem e. Ji bîr nekin. Çê nabe. Divê wilo di dilê meriva bişewtîne. Gunhê wan te were. Ê kî biceribîne? Ez. Aferîn tu. Ez. Ehe tu. Tu rast dibêjî. Ez rast dibêjim. Hadi gel. Allah. Ay bawer neke ha. Vallahi. Ez çi bikim mamoste? Ez qe kelecanê bûm. Ka tu çi zanî, tu çi zanî? Ez ê çavê xwe kor bikim. Kamse tê pê tîle mamoste. Tu kor î. Tamam. Ji bo xatirê Xwedê ka sedeqekî û Ka ji bo xatirê Xwedê sedeqekî û Ji bo xatirê Xwedê vê qeyranê vê krîzê em ji ku bînin ya? Ka ez kor im wellehî pere be ez ê herim ji xwe emeliyatê xwe bibim û Walla eyb e ya tu du qatî min e here ji xwe re karekî bike ya. Ez ne du qatê te me û. Ya we çi bike merivekî wisa me. Mijdana meriv qebûl nake welleh bîleh ya. Herê tu jî tê milyonekê bide tu dibê çilo bidî. Eva ji te re na, eva ji te re. Eva pênc qiramî ya vê ji xwe re kirî bes e. Hevalno, ka bikevne rêzê. Ka bikevne rêzê. Em keftin rêzê. Hevalno ji bîr nekin. Di nav gotinên xwe de her tim Behsa Xwedê Teala bikin. Televîzyonê de hinek derkevin dibêjine çi? Tenê bila Xwedayê me hebe basî me ye û Û slogana me ji bîr nekin. Tu bide ku Xwedê jî bide te, te. Tu bide ku Xwedê jî bide te, te, te. Hamle. Demek Hamlet jî parsek bû. Demek. Hevalo! Pekî eva Hamlet kî ye? Parsekekî cahil. Guhê xwe vekin hevalno. Hevalno ev çi ye? Guruvir. Nîvê orta sehê. Ev qale ye. Ev jî qaleyeke dî ye. Divê hûn di vê re de herin, bilê rast e. Mamoste qala çi dike ya? Mamoste ev ne qursa futbolê ye. Îro ne qursa futbolê bû ne? Heval no bibore. Qas kedî me behsa çi kir? Xwedê Teala. Carna behsa pêxembera. Eshaba. Ê kî biceribîne? Mamoste bir hinekî ew biceribîne. Kerem ke. Ew tiştek nekir. Ka bikir. Tiştê bom gotin. Ji bîr neke. Deve xwe xwar bike. Ha em qûna xwe ji xwar û vîz bişkin. Ya top te keto. Ca kaş kerema xwe. Nadim. Milyon kek. Na wala min nadim. Şerefa xwe kir. Ez nadim. Kur tu bi serê xwe bikî. Ez nadim. Tu nadî? Na. Ya Rabbi Xwedê. Xwedê tu di agirê dojehê de bisoje Xwedê. Xwedê tu viya ber qaymûnekê bêxe Xwedê. Bê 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 te bikeve cehenemê. Tê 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 bikevî cehenemê. Rojelo. Hişt. Ela ji bo milyonekî min firêge kir. Hişt. Aferîn. Xwedê îmana te kom bike. Aferî aferî. Eyvallah. Xwedê. Aferî te milyonek sad min dît aferî. Tamam hişt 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 pereyên te vedin wallah. Xwedê îmana te kom bike. Hevalno. Çawa bû mamoste? Saet baş bû ez dibînim win hêdî hêdî hînî parsekiyê dibin. Hevkemna rêzê. Hevalno. Di nav însana de tirsa herî mezin çi ye? Tu bêje. Tirsa birçîbûnê. Tu bêje. Tirsa mirinê. Êdî. Tirsa mişka. Ê çi me eyb e? Ez ji mişka ditirsim. Wallah pir eyb e. Tirsa çi? He? Daha daha He dîn ol. Ol. Ku tu kurd e zanî ew qas tişta. Mejî ye mejî ma qîmetê de ye. Aferîn. Ê kî bicabîne? Kî? Aferîn tu. Kerem ke. Şabîn neke. Ol. Mamoste pir ecibandiye. De de bike. Wisa. Wisa te car wan çênebû. Şiklekî dî. Ya mamoste tu bihêle ez ê kulmekî lê xim re devî xwar be lo. Ya tu xêra xwe dikî. Xêra xwe dikî. Na. Tu dînê xwe. Na wele min neda. Ya ji bo xêrê Xwedê. Ji bo xêra Xwedê. Derew de sextekarê sextekar. Çênebû. Çênabe heval Çênabe tiştek kêm e. Mamoste ya ew kûr xweş bû ha. Kîjan? Kûr. Kûr dilîst ya. Kûr kûr xweş çêkir mamoste. Ka dîsa çêkir. Dîsa çêkir. Ez zanim mamoste ne dît nexwe qurdelekî sor a bi vê derê min bikira. Ez zanim. Ez te dîsa kor kim. Kor ke. Ay subhanallah. Ez kor bûm. Kereka. Ez kor im, ez korekî reben im. Ka ji bo xatirê Xwedê û ka ka ji bo xatirê Xwedê û Wallah tune. Navê Xwedê tune. Gava dilê te dabû min, çi bû tu nadî min? Ez emeliyatê xwe bibim ji bo xatirê Xwedê û Ya wallah bîla wijdana mirov qebûl nake ya. Bê ez çavê xwe vekim emeliyat. Ez çavê xwe vekim û A tamam e. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana te kam bike inşallah. Yekî diyat, yekî diyat. Agir bi kezeba min ket çavê te nabîne. Na nabîne keko. Eger tu pere bidî min ez ê herim emeliyatê xwe bikim û. Wallah perê min tune lê qert heye ser min. Qert? Eh. Ya va rojê ji ser kesî pere tune ye mamosta. Aa mamosta tu çi pîçî lo. Hela Ço e mamosta ez nikim kam cî. Ew milyona bik pênc taksît lo. Na na. Mamosta. Bê taksît çênabe. Taksît çênabe û. Banka komîsyon distîne bê taksît çênabe. Banka komîsyon distîne û. Tamam bizî ez ê şifre bikim. Tu şifre bike. Şifre. Eybe pirse mere hûn zer raporî jî digirin bi şev. Na û. Min şifrayê dît ha. Şifrayê dît. Mamoste çi bû? Ya tamam min ya. Wallahî çêbû eferî şona ez dibînim. Win dibine parsek. Heval no ji bîr neke. Bi dengekî bilind. Bi dengekî bilind wextê we parsekî kir ê wilo fedî bikin û pera bidine wan. Ê mamoste ji bo dilê wan bi me bişewite dibê em tiştekî jî ew nekin. Ya tiştek bi me re hebe. Erê ya. Xwe bişkînin mişkînin. Çi zanim. O çi ye? Çi? Ew çi ye? Hevalo, her tim bere di dawa we de çi hebe? Hem derxist torbekê pîvaz. No. Ez dikarim herfekî bistînim? Be. Be. He balîcan. Ev çi ye? Ê ê jor. Ê jê bebik. Be bebik. Aferîn. Mamosta bebikam tune wele. Wala bebika min jî tune. Ê te? Ca ew ji qûna me kêm e. Bebika te? Ez bêjim heye tê bawer kê. Hevalo! Ez ê bawer bikim. Min ev jî çareser kir. Bebika me tune, em ê çi bikin? Em ê bikirin. Na. Em ê biçin ji cîranê xwe deyn bistînin. Ê kî bê cîran? Ez. Kî? Ez. Ez. Tu cîranî. Ez jî jê bixwazim. Tu ji re bebekê bixwaze. Mamoste ez wek mîna ku salçe jê dixwazim. Heh. Tamam. Taq toq tîk. Kave nekir. Toq toq toq. Tamam. Kî? Cîran, ez im ez. Tu dikarî bebeka xwe bidî min, ez ê heya sûkê herim parsekiyê bikim. Û pişt e, pişt e. Bêhiş! Ehmeq! Tu çima behsa parsekiyê dikî? Ez nekim. Behsa parsekiyê neke! Tu behsa parsekiyê dikî çawa bebeka xwe bidê te? Nadim. Temaşe bike. Tak. Tîk. Tak tuk tîk. Ew kî ye? Cîran. Ha. Tu li malê yî gelo? Erê. Ka derî veke cîran. Merheba ji te re cîran. Wey ser çava. Ez dibînim tu pir westiyayî. Pir. Ji ber ku bibika te heye, tu nikarî karê xwe yî malê bikê cîran. Qet nikarim. Ka bibika xwe bide min. Ku tu karê xwe yî malê rehet rehet bikê cîran. Wey gelek spas cîran. Çawa stand? Xweş bû mamoste. Ax bibikê. Aferîn. Kaviya jî mamoste sixwe. Me bebik stand. Êdî parsekê bike. Tê çav bike. Tamam. Mamoste ji bo bawer bikin şîn jî bidine. Şîn jî. Wala çavê te nêxêre tê geskê. Ay! Geskê. Ma qey nane tu dicû bê namus. Tamam mamoste. Şor neke. Na na tamam ba bi dest pê kir. Bebek bi te re ya. Tamam. Dest pê bike. Xêra bê babê xwe perê şîrekî welleh ez û zarok birçîne kesî me tune. Ne heyfa vî zarokî ye. Lê diya wî miriye. Diya wî miriye. Şermê ji xwe nakî. Bê bav jî miriye, bav jî. Bav jî miriye. Qey rû bi te re tune ye. Bê kalkê wî pîrka wî çûne Almanya. Kalkê pîrka wî çûne Almanya. Xalê wî kamyon lê xistiye. Apê ji qata hefta de ketiye. Ê ê kes nema ez kî me. He? Qey tu ji xwe şerm nakî. Tu jî kurê xaltîka wî. Kurê xaltîka wî? Ê ê min şîr dayê. Ez jê kurê xaltîka wî me. Kesî me tune. Xêra xwe pere me bi sê milyona bide perê şîrekî. Welle sare. Tu ji xwe şerm nakî. Tu ji temaşevan jî şerm nakî. Ya tu milyonekê bidiyê. Wijdan çi bike? Xêra dê bavê xwe. Ka di sê milyona bidin bebek ber sikratê de ye binêre çawa kir dibe. Karê perê şîrekî were. Destê wê destê. Here ka wî saeta xwe jî. Mezin bû ez ê têxim destê wî. Kesê me tune. Tişta xweş leyîstî. Kav saet saet. Aşkar ha. La saeta te xweş tişta xweş leyîstî. Ay dilê min pêşiya. Wallah xweş leyîst. Hay bebekê. Kalkê şu Almanya. Bavê diyarê min. Ay çiqa xweş leyîst. Heval no. Qursa me qediya. Ez bînim. Wan hîn bûn. Êdî win parsekin. Wellahî mala te ava ya. Heval no. Derkevin kolana. Parsekê bikin. Û tamam. Lê ji bîr nekin heval no. Perê we qezenç kir. 90% komîsyona me. La mamoste tu jê tu zêde dixwazî lo. Pir e lo. Ya walla 90% zêde ye. Walla ne zêde. Walla zêde ye. E, mamoste tu karibî bebekê bi kar bînim. Bebekê bîna. Walla zêde ye. Ne zêde ne zêde. Walla bi şerefa min zêde ye. Vêga hûn ne xerîb in zanê. Hineke dî bûna ji 95% min ê ji westan. Kerem. Hûn parsekin, kerem bikin, ji wî nekin, 90%.